Bijîn elektronîkkirina kartên ahên xwarinê li Duhokê ku şazdehî pênc dest pê kiriye. Yanî li şeş parêzgehên Iraqê dest pê kiriye. Ji bo wê çendê ku ev kesên di hindî salên çûyî de giyanê xwe ji dest dan jî ev ên çûyîne derveyî welatî. Bi şêweyekî giştî ew bijîn pilêtên ahên xwarinê bêne rêkxistin û bêne nûkirin. Ji bo vê çendê proseyê dest pê kiriye. Li Duhokê ji şazdehî pênc de dest pê kiriye. Niha bo Wextekî nediyar hatiye ragirtina ev proseya. Em li gel me de rêveberê rêveberiya dabeşkirina pilêt yanî rêxistina pilêtên ahên xwarinê di gel me de ye. Mamosta eger tu kerm bikeve derê spêda baş. Spêda baş û hewa bû bîna re. Mamosta ev carî ev rawestandina bû çi ye? Ji Wezareta Bazirganê me hatîne agahdarkirin ya Hikûmeta Merkezî ku hemî ew wezaret ya mijîle bi Ziyara Îmam Huseyn li Kerbela. Tu zanî stola Wezareta Bazirganî zor e û ca bo veguhastina ha ku dibêjin wan xelk ku ji hidûdê Îranê hanin ji hidûdekê dî bo Kerbela bi fermanver ve û cayê kiriye wek etla bo mawê teqrîben isbu'ek heta deh roja. Ji ber hindê ev sisteme sistemekê merkezî ye ne girêdaye bi Parêzgeha meselen Duhokê bi têne ye û ca li Bexda bo her şeş parêzgehayê hatiye rawestandin. Yanî demek hatiye diyarkirin ku di wî demî de dê dest pê kete ve? Ewanê gotî bo du egera. Egerekê dî jî ku heta nuke 94 li sedê ji xelkê Duhok ku pilêtê wan yê erzaqê yê hatîne karakirin. Di rî nexwar gel me em di pêk ve bîn gel parêzgahê dî wek Kerkîk, wek Samawa, wek Bexda di sehkeyna aliyekî bo ew ku dibêjin hişta bi sanehîtir bo van şeşil sedê ew ê heta nuke nehatîne û bêtaqet xwe kara nekiriye. Mamosta ev prose yanî li sertaserî Iraqê hatiye ragirtine bo van çend rojan bi tenê li parêzgeha Duhok. Belê belê. Belê heko me amaje pê kir ev e bo mawekê katiye û seranserê Iraq. Seranserê Iraqê. Yanî wekû te amaje pê de ta niha rêja piştgirdarîkirinê li Duhokê 94 sedê bûye. Eger bêjîn li Duhokê bi taybet jî li Iraqê ev ên çûyîne derveyî welatî yan jî ev ên giyanê xwe ji dest dayî heta niha çend hatine tomarkirina? Ev sistemeke elektronî ye merkezî ye. Li dîv ew beyanatê hatîn ji bo me Ku cudakirin nîne mabeyna parêzgeha Duhok gel parêzgehe dî. Heta nûke teqrîben 65,000 nefer ku navê wan ne diyar e ev şeş parêzgehe ti Iraqê ne. Yanî pê mirî û çûyne derveyî welat. Eh, eh. Taybet yê çûyne derveyî welat. Ew amarê wan ê dirist e sedê sed. Hindek carê yê mirî ev sisteme dihête girêdan gel Wezareta Saxlemî da heku dibêjin aliyeka ya besît bît ya sehil bît rêk û pêk bît. Yek du pirsyar tên yanî berdewam xelk pirsyar diket. Êk eger hat û ev prose bo nimûne li Duhokê bi dimayî ya tendek xêzan hebûn xwe tomar nekirin li vêrê bûn hatibûn pilêtên xwe nû nekiribûne ve dê ew çawa bit. Ev yek ya du jî eger hindek xêzan li dervê welatî bin piştî bo nimûne ji Duhokê yan ji parêzgeheke dî bi dimayî ket Paşê ew xêza nevegeriyane ve lê çawa şêx xwe nûkene ve? Bi rastî bû pisyara ewilî ku bi dehan aîle yanî heta pilêtê xwe yê elektronî newegirtiye yê gotî me eve nevêt. Yanî new'en ma wek ku dibêjin çi bêjim heta betranî hema me ev erzaqe nevêt û me nevêt xwe zehmet deyn. Bo me bitaqeş ji birîkarê te ahêt xwarinê yê dizivrandîn ku eve nevêt bitaqa xwe wergirît û dibêjît min erzaq jî nevêt. Em neçar în erzaqê wî tîviya bête birîn çunku bitaqa wî ya ku dibêjin nehatiye karakin. Ya duyê ev e sistemeke sê qonax. Qonaxa yekê ku karakirina pilêtê erzaqê teqrîben heko min gote te 94 li sedê. Ya duyê ev e teqrîben deh roja 15 roja me yê dest pê kirî ew jî elektroniya bay'et erzaqê wî yê te arî. Ne bes hawelatî bitaqa wî bîte eleketronî de bît baye jî sistemê wî eleketronî bît. Ew jî teqrîben ji 2000 birîkarê ta het xwarinê û ardiyet parêzgeha Duhok heta nuke 160 baye bi tenê yê dimayîn. Ew jî ew 160 baye ew jî heger nehatin û û heku dibêjin sistemênî qebîl nekir debît em bo wan helekî peyda kin ku ev erzaqê bête veguhastin bo bayeê sêyê. Qonaxa sêyê ku qonaxekê bernamiceke application e temwînî ye. Biraderekî ji xaric bêt heqê heye bi wî bernamicî ya application ku bi şêt xwe bizivrînît. Han haleka zewace hebît, han haleka ji yek vebûne hebît, han neferekî zêde neferekî kem. Ev tetbîqe bo mawê teqrîben heku ev min gote te piştî ev dîrase bête kirin piştî 10 roja 15 roje ev applicationê nî jî dihêt li parêzgeha Duhok û tu dişê ev kara ew ê tu divêt bikey dil mal şêx bo 24 saeta bi mobayla xwe dişê key. Eger bijîn li Herêma Kurdistanê çend rojekê dî Duhok dê dûmayî ket, piştî Duhok dê çi parêzgeha dî bî? Em dê digeştîne netîceka baş. Bi rastî heku dibêjin ev etla hema net hizra me dabû. Çunku dihî em hatîn bi sedehan murace hebûn, hatibûn ka ewan new'en ma hindeka heku dibêjin pê nehesiya, hindek hindeka xelet têgihişt. Xala wî were ew bitaqa erzaqê ji wereqê ya bîye elektronî û yê kiriye berîka xwe pê nevêt ku bête karakirin. Û ca em bawerîn heger Careka dî emr ji Wezareta Bazirganî bêt, ev xelkê bêt teqrîben heta 98 li sedê di em heku dibêjin di serkevîn bo karakirina wan pilêtit erzaqê Duhok.